Belê temaşevanên birêz li ser nêzîkbûna ku di navbera Tirkiye û rejîma Esed de çêdibe civîn hevdîtin di navbera her du aliyan de dirûst dibin. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Nûrî Brîmo endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotobêj dikim. Li stûdyoya Arkê bi me re amade ye. Bi xêr hatina te dikim birêz Nûrî. Di destpêkê de nêzîkbûna di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de ku niha hewl tê kirin ku nêzîkbûnek yan jî peywendî wekû berê vegerin nîşaneya çi guhertinekê di hevkêşa siyasî ya Sûrî de dide destpêkê de? Yanî bi rastî piştî ji krîza Sûriya dest pê kirî û heta roja îro yanî gelek guhartin çêbûn û wek şoreşa Sûriyê, wek xelkê Sûriyê, wek opozisyonê xwestin hinkî muadelê bigurin. Xwestin li ser hesta nêvdewletî xwe bikin bedîlê rejîmê. Dawa kursiya UN kirin, dawa kursiya li Cama Erebî kirin. Gelek dewleta bi wan îtîraf kir. Dê dê li dawiyê tedî niha rejîma Esed malesef di rapora we de jî we xuya kir gelek xwîn û bi sedhezara xelk kuştî, bi milyona mal wêran kirine. Bûye emir waqeek. Îca ev ême em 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 nikanin bêjin ev her du teref ji hev nêzîk bûne yan nêzîk nebûne. Her du dewlet in. Û dewlet jî berjewendiyê xwe yan mesalihê xwe li ser esasekî dewlet bi dewlet çêdike ne rejîm bi rejîm. Yanî yanî erê erê îro ekter yanî êk dewr dilîzin Erdogan e Esed e. Lê em ji bîr nekin her fetrakê dewleta Sûriyê, dewleta Tirkiyê tersîm hidûdik di mabêne de çêdibe, îtîfaqiyatên kevn hene, ji sedsala de hene. Meselen berî çend salekê digotin îqlîm Kîlîkya, Mêrdîn û Urfa û Murfa ew deştana hemû bi ser Sûriyê vana, ne li ser Tirkiyê bûn. Tedî çi hat serê Iskenderonê ême ez bêm. Yanî bihna Adana Kdu ji va guftûgû eva hîn nêzîk nebûne. Hîn ni şert û merc bi sponseretiya yanî Rûs, Rûsya li gel wan rûniştî. Meselen şertên rejîma Esed yan êze ne deh şert in. Şertê Tirkiya yek du kin meselen. Renge hîwarat yan guftûgoyê bi va rengî navberê du dewlet cîran ev îstîxbaratê her dewleta dike. Ne ku Erdogan û serok yanî Erdogan nemînê jî îtîfaqiyatê bibin, Esed nemînê jî îtîfaqiyatê bibin, her du dewlet gihane qenaetkê. Ême metirsîn di ku de ye? Ino carek din Adanak din. Û ev jî ji ji tefasîlê civatê li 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 Rûsya bûne, yanî wek hûrnêrîn tefasîl di nav de wan de hene. Meselan em bêjin rejîma Esed behsa meabira kirî, divê tu meabira teslîm mekî. Her aliyek şert û mercên xwe danîn, daxwazên xwe danîn. Divê em îadet îmar bikin, divê tu Baş, birêz Nûrî, te di destpêka axaftina xwe de te got, ne rejîm bi rejîmê re em bêjin danûstandinê dike ji bo ku ev nêzîkbûn çêbibe wekû dewlet li gel dewlet. Baş yanî te behsa heyama 11 salên derbasbûyî kir. Te got ji destpêka şoreşê gelek xwîn rijiyaye. Bi sedê hezaran welatên Sûrî hatine kuştin, hatine em bêjin revandin û binçavkirin. Gelek tawan kiriye rejîma Esed. Bi vê nêzîkbûnê li gorî axaftina te rejîma Esed li Sûriyê bi ser ketiye? Niha ev Yani ev nêzîkbûn wateya wê ev e? Ne ne madam heta niha kongeha nêvdewletî ev nexistî, nerûxandî rejîma Esed, rejîma Esed bi ser ketî. Heta niha ev rejîm baş e yanî va rejîmê ceraîm û tawanbar pir kirin yan Bin Elî li Tûnisê, yan Qezafî li Lîbya, yan Husnî Mubarek li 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 Misir. Ne. Bes ev rejîm, ev rejîm xuya dike komelgeha nêvdewletî giştî qenaet dike û dibêjin jî, dibêjin bedîl demokratî ji va rejîmê re tune. Ewna nanerin muarada bedîlikî demokratî ye. Wisa ye. Yanî rejîmê bi alîkariyê alîkariyê Rûsya, alîkarê Îranê, alîkariyê Hişûdê Şe'bî û Şîî û Hîlalê Şîî û dê dê dê. Xelkek gant qenaetekê ku rejîmek bedîlê rejîmê îrhab e, bedîlê rejîmê kuştinek zêde ye, bedîlê rejîmê fewdak feletanekî emnî li ser sînorê bakurî Îsraîl. Baş. Komelgeha nêvdewletî mewqeya Sûriya û cografî gelek hesas e. Cîranî Îsraîl e. Wextê cîranî Îsraîl di destê mecamî'in Feletanekî emnî çê bi mecamî'en ne medbût, ne mundabit. Mujtema dewlî heta êm qenaetê min bê, taban qenaet e, ne mewqifê hizbe ne, ev qenaetê min mujtema dewlî heta niha ne muqteni'a rejîma Esed bigore, rejîma Esed el eqel hidûdê Îsraîlê şemalî dabit dike. El eqel ew hidûd dabit dike, nêlê Ji berjewendiya wê re ye. Baş e Birêz Nûrî ez ê vegerim li ser rojbûna Tirkiyê li ser vê nêzîkbûnê. Ji xwe piştî zêdetirî 11 salan ji dijayetiyê, ji birîna peywendiyan, ji girjî û nakokiyan di navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê de ji dema ku şoreş dest pê kiriye niha nêzîkbûn yan piştî 11 salan niha hewla nêzîkbûnê tê kirin. Sedemên sereke yên Tirkiyê çi ne ku rij de li ser vê nêzîkbûnê ev nêzîkbûn çêbibe, ev peywendî vegerin wek berê di navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê de. Bi tenê armancay te got û adanek dudwa çêbibe? Bi tenê hew bes ev e. Me niha ev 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 rûniştin jî ev rûniştinê sulasî erê Îran tê de tune belam Îran hadir û gaîb e. Îran xêr e çinkî bingehê va rûniştinê va danûstandinê li Li Astana û Sûtşî hatine dînan. Li wa lotkê ku tê de Serokê Îranê û Serokê Tirkiyê û Serokê Rûsya li hev rûniştine û faylê Sûriyê ji Komilgeha Nêvdewletî ji Cinêfê hanîne Astana. Ji wir a. Îca gelek mebest hene. Meselan etmaê Tirkiye hene wek dewlet. Ava Sûriya herimiye. Ji ji şoreşekê bûye krîza, ji krîzakê bûye krîza Nakokî gelek tê de hene. Sûrî li hev nakin. Elewî û Sunniya ne li hev in. Kurd û Ereba ne li hev e. Yanî ev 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 tenaqud e. Va nakokî na dewletek cîran wek Tirkiyê fêdê dike we xaseten taybet muarada opozîsyon terefekî Sûrî reîsî ye. Opozîsyon ji Tirka re dibêje çênabê tu bi dewletê me re bidê bistînê ê me em kê yanî Yanî opozîsyonê Idlib ji Tirkiyê re birî, Efrîn e filan yanî bi vî rengî ye ê. Lê yê sereke her du rejîm dixwazin xwe ji pirsa kurdî yan jî doza kurdî li li Sûriya xelas kin. Yanî wextê bi vî rengî herê Adanak du çê bibê zelal ji hev re gotine. Tirkiye gotî tiştê herî muhim navberê me we Ku ew 5 kîlometrê Adanê yekê bibe li cina 32 kîlo li cina 35 kîlo. Ew 35 kîlo na. Tefawut niha li ser wê dibe. Yanî berê jî Tirkiye xeta trênê bû ser xet û bin xet a niha jî Eyfor, rêya Eyfor. Rêya Eyfor Tirkiye dixwaze ew hidûdê Sûriyanê gelek fêde dibînê, rêyên nêvdewletî hene navberê Iraqê. Ê baş yanî tu dibîne ji vê nêzîkbûnê kîjan alî bêhtir wê tenazulê bike? Rûsya yan jî rejîma Sûriyê û û em bêjin ev nêzîkbûn bêhtir wê têk yanî pêwîstiya kê bêhtir pê heye? Rejîm yan jî Tirkiye? Bine pêwîstiya her duya pê heye. Lê fakterê yanî akterê herî bi qewet Tirkiye bi qewettir e. Rejîma Esed erê pişt heye, erê heta niha li hikûmê şer'iyê ye, li UN şer'î ye, li cama yanî heta niha em wek muarada, wek Kurd em nabînin şer'î. Bes welakin rejîmek e. Ha fayda her diye tê heye lê lê rejîma Esed xwe ji krîzakê xelas dike, navê xwe Hikûmet el-Înqaz û Hikûmet Îxwan Muslimîn û nizanim çi. Tirkiye xwe ji PKK xelas dike. Wextêk bibin yek, bibin yek. Taban ne ne bilmunasebe ez hez dikim tişkî ew bikim. Hin kes hin dibêjin wextê Tirkiye û Sûriye li hev were vê muarada va opozisyon ne weye. Yanî ne ne serê opozisyona Sûrî ya siyasî hemû metlûb e li cem rejîma Esed. Rejîma Esed terefna terefna ji ji ew ê ji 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 opozisyonê dawe dike û dixwaze wan îstîbad bike. Yanî şertê Tirkiye PKK nabe bimîne. Şertê Rûsya Cebhetû Nusra nabe bimîne. Şertê şertê rejîmê ew fesaîlê eskerî ê tabiê Îxwan Muslimîn nemîne. Wazih. Yani ev her sê û her sê eger di van mufewedatna de li hev bikin wê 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 mecbûr in 32 kîlometr wextê tu bêjê xeterê PKK nemîne 32 kîlometr dê Tirkiyê ew Cebheti Nusra ji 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 Idlibê derdixê tînê li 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 erdekî dî Rûsya Şertê wê, şert û mercê wê di vir de Cebheti Nusra. Çimkî de Cebheti Nusra nisbê herî mezin jê Şîşan e. Ê baş opozîsyon bi giştî wê çi bandor bike eger ev nêzîkbûn çêbibe wê çi roleke opozîsyonê bimîne? Bine niha ferqek heye mabênê hilûla, çareseriya û mexreca. Kurd wek opozîsyon, Ereb wek opozîsyon, em û heta rejîma Esed hilûl ne di destê van de ne. Ê me mexaric yanî em wek Kurd em li mexreca bigerin. Çawa em bi eqel xesair derkevin. Hilûl di destê hersê hersê dewletê sponser Rûsya, Îran, Tirkiye û razîkirinê Amerîka wek terefekî het ew dibe wicûdê min li Sûriya ne şer'î ye. Yanî îca ême wek muarada, wek opozîsyon bi qismê xwe yê kurdî, bi qismê xwe yê erebî di vê wextê de çi ji me tê xwestin no em li mexarica bigerin. Baş e va her du dewlet sulh dibin. Her du cîran sulh dibin. Sûriya wek menatiq nifûz wê dabeş bê. Rûsye beşikî bibê, îhtîmal e eger Beşar Esed hêla Îranê bigire û beşa ne û tiştina bike îhtîmal e înqîlabekê jî li Sûriya bikin. Baş birêz te behsa cihê opozîsyonê wekû Kurd û cihê opozîsyonê wekû Ereb te kir. Em bêjin cihê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di vê hevkêşê de, di vê muadelê de li kû derê ye? Çi ye? Xwedê ê me wek partî pîvanê me çawa ye? Yanî balansê em çawa radigirin? Berjewendiyê Kurda, xizmetê doza Kurdî di ku da bê em ê li wir bin. Heta vê lehzê, heta va deqê rejîma Esed hîç sîgnalek îcabî yanî îşaretek îcabî nedayî Kurda û Kurdayetiyê. Heta va deqê, heta va deqê. Û em ne bi axaftin bi peyva, em bi şêweyekî aktîv û fi'lî em beşik in ji opozisyona Sûrî, ji îtîlafê û em karê xwe bi rê ve dibin. Hema mewdûê em hîn ne em hîn yanî me me wek PDKS'ê em dizanin rejîma Esed heta niha rejîmekî şovînî ye, urûbî ye, çi heq nedane Kurda wê nedê Kurda jî. Yanî berjewendiyê me ne bi va rejîmî pêştir zeîf bû, wextê zeîf tişt neda Kurda, belkî bes meselê nifûsê li xelkê gerand, piştî îstîncad kir bi Îranê û Rûsya û pkk ji Qendîlê hanî û Hizbullah ji Lubnanê hanî û Heşûd û Heşdê Şe'bî û Daişik ji hepsê xwe derxistin, çêkirin, kirin Daiş, piştî bi wê hêzbûnê ewa niha her îlamê rejîmê bibîse, ez carê guhê xwe dim exbarê wan el qesed el înfîsalî û îhtîlal tirkî û giş derew derew. Yanê ev rejîma Misir re rejîmekî urûbewî bî, urûbî. Misir re ji bilî ereba kes nejî. Anha jî Sûriya ne bes ereb, ereb bin û şîî bin. Te şîî Sûriya dibê, te'rîbê Sûriya dibê. Ême wek Kurd, wek Kurd ez dibêjim lazal ji berjewendiyê me ye em û opozisyonê em gavna bi hev re bavên, gavên cedî û em fi'len xwe wek terefekî siyasî, wek terefekî siyasî ne wek terefekî eskerî me îtîham kin bi îrhab û cemaetê museleh tab'a li Tirkiye û nizanim çi, wek terefek siyasî meselen va di herdu dewletna tersîm hidûd çêdikin. Ev herdu dewletna carek din li hev rûdinin, opozisyonê kurdî, opozisyonê erebî, Pêk va bi hev ra programekê, planekê dînin, Tirka jî bibînin û xêrî Tirka jî bibînin û Emrîkana jî bibînin, Rûsa jî bibînin. Ew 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 îro tedî Cebhet el-Hurriye we-Selam dixwazin rolek wan hebe. Cebhet el-Hurriye we-Selam destekî paqij e, safî ye, xwîn nerjandî, ne Ereb kuştine, ne Kurd kuştine. Me wek herekê siyasî Kurdî, wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî me ne Ereb kuştine, ne Kurd kuştine. Sefhê me pak e, em terefkî siyasî ne. Em terefekî lîberal demokrat in. Baş birêz em ê bên te behsa armanc. Yani opozisyonek. Bi lîberalî, bi demokratî em teblîxî Tirka û Rûsya û Îranê bikin, Îranê gişka. Em em xwediyê Kurdan e, ne va ev tundrew, tundrewên wek Qesede û PYD û P. Tu nizanê, tu nizanê çawa difikirin, îro li Qamişlo ne, siba li Dêrizorê ne. Yanî yanî em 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 dîfaa Kurdayetiyê bikin, em ji nav lapê Apoçiya derxin, em bêjin Kurd Siyasî ne, lîberalî ne, dîmokratî ne, Kurd ereba nakujin, Kurd tirka yanî evana sumetê Kurda jî xera kirî. Baş, birêz te behsa armanc û meremên her du aliyan kir, hem Tirkiye hem rejîma Esed ji vê nêzîkbûnê û kî bêhtir pêwîstiya wê pê heye. Em ê bên li ser Rûsya jî bisekinin ji ber ku ew jî terefek e di vê nêzîkbûnê de. Ji xwe bi pêşinyara wê û bi navbênkariya wê ev civîn li Mosko têne kirin yan jî têne encamdan. Em bên li ser armanca Rûsya. Gelo navbênkariya Rûsya ji vê nêzîkbûnê çi wateya wê heye û heta çi radeyekê sûdê wê ji vê nêzîkbûnê bibîne? Yanî Rûsya li Sûriya îro û duh û li pişpey hev neqetiye. Ji 1945 a piştî şerê dudiyê cîhanê û heta roja îro Rûsya Sûriya derneketiye. Heta rojê îro Dênê Sedil Furat li Sûriyê hene, dênê Rûsî. Heta roja îro beşek ji tersanê silahê Sûrî hîn perê Rûsan e. Rûs ne Sûriye derketî û ne wê ji Sûriye derê. Ne ku berjewendiyê Rûsya, Rûsya îtîbar dike, îtîbar dike Sûriya beşik, beşik Ji beşik ji wê, beşik ji Rûsya. Îtîbar dike Rûsya îtîbar dike ev muhafazak Rûsî ye. Yanî çendî Ukrayna ji Rûsya re muhim e, Sûriye jî ji Rûsya re muhim e. Sahil Behrê Mutewessit e, Behra Spî ye. Behra Spî ye, mewqeyekî îstratîcî ye û çiqas tersanê sîlah Rûsî di nav wa çiyayê Elewiya de hene. Ne ne mewdu yanî çekê Rûsya ê giran ne tenê li Sîbîrya hene, li Lîtwanya hene, li Sûriya jî hene. Yanî ev ew peywendiyê Rûsî û Sûrî ji kevn û heta roja îro peywendîn aktîv in û wê aktîv bimînê û Rûsya texellî nake Sûriya wek çawa Îran jî texellî nake yek ol in, yek mezheb in, yek filan in. Berjewendiyê Rûsya reqem yek li Sûriyê heye, dûv ra berjewendiyê Îranê ye, sê berjewendiyê Tirkiyê ye. Baş e birêz niha nûçeyeke lezgîn wekû li ser ekranê arkê diyar dibe. Serokê Rûsya Vladimir Putin agirbesta ragihandina şer bo dema 12 demjimêran li Ukraynayê ragihandiye. Careke din dubare dikim wekû li ser ekranê arkê diyar dibin. Vladimir Putin Serokê Rûsya agirbesta rawestandina şer bo dema 12 demjimêran li Ukrayna rawestandiye yan jî ragihandiye. Birêz em ê bên li ser xalek din ew jî helwêsta Amerîka. Yani te helwêsta Amerîka tu çawa tu dibîne dema ku dibêje nabe tu welatek ji welatên cîhanê peywendiyên xwe li gel rejîma Esed asayî bike yan jî peywendiyan li gel rejîma Esed vegerîne. Ev yek heta çi radeyekê wê bandorê li vê nêzîkbûnê bike. Û gelo Amerîka wê razî bibe ev nêzîkbûn çê bibe ya na? İnşallah ez ne rast bim. Bes ez bêjim ewelî teswîq, propaganda ye. Amerîka da ku ez bêjê ez heme û ez texelî nakim û hê hê hew pkk zarokê me bibê Dêrizorê û baxoz maxoz xelkê me bidê kuştin em şerê DAIŞ dikin. Ê baba DAIŞ heta Siûdiyê heye ma em ê raherin Siûdiyê dev ser bidin dû DAIŞ. Ê me ez dibêjim û ez tirsim. Yanî ez tirsim ev jî wek propaganda ke da ku carek din bêjê û na na yanî erê ew mane tu mane ji vê helwêsta wê tune. Na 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 li ser erdê ser erdê tiştê dibê ne ew e. Ser erdê Tirkiya îstîxbaratê Tirkî îstîxbaratê Rûsî li hev rûdinin karê xwe dikin santîmetra li hev parve dikin. Emerîka li vê rê wela ez ez hatime ez şerê dijî DAIŞ bikim DAIŞ dimîne yanê ême ez vêm li Cenûb Lubnan Emerîka wa kir. Wek Ereb dibên ala tebaq min zeheb Lubnan da Şîa, da Hizbullah, da Hereket Emel, da Muqawemê Lubnanî ye wek Hesen Nasrallah dibêje Mihwer Muawemê. Iraq 5000 şehîd, şehîdî Emerîkî 5000 zaid 10 15000. Birîndar û mueweq li şûn xwe hiştin û da Îranê. Efxanistan, Amerîka dostê xwe dolar e, birayê xwe dolar e, berjewendiyê xwe ne, berjewendiyê Îsraîl e, berjewendiyê Hilfê NATO e, çawa Sînê muwacehekê, çawa Rûsa muwacehekê, li vê rê wellahî bilekis Amerîka îro dibîne gelek munasib e Rûsya û Tirkiya û Sûriya li vir mijûl kirine di melefê Sûrî de. Ê min belkî hevalên din derkevin bêjin na baba li li Cezîrê hene û sîleha dibin û çeka dibin û mueskerat hene û nizanim çi hene. Yanî li Iraqê jî hene. Bes rolek Amerîka li Iraqê erê belkî di paş perdê de hebe. Bes li wir Ew bi xwe dibêjî ez ne. Niha rola Amerîka li Iraqê, Amerîka dewlê muhtelê ye û dîsa jî nikanê rola xwe li Bexdadê bibê, nikanê çend sal in nikanê yan jî naxwazê, naxwazê Erbîlê û Bexdadê sulh bikê. Kerkûk tev de çû, Amerîka çi kir? Baş. Yanî ji ber wê ê me ez dibêjim yê Amerîka her çendakî propagandakê dikê û maalesef em jî em pê Nexapin baş e. Belê zor spas ji bo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Nûrî Birîmo îro di mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiyetê dikin zor spas li ser amade bûn.